Bernama Jiyana Dayikê ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Dubare em bore ne bi xelekekî nû. Ji xwe em tê de bûne mêvanê dayika xwe. Ka ji nêz ve em wê nas bikin. Navê wê çi ye, keça kê ye, çi di nava jiyana xwe de jî dayî derbaskirin. Dema te xweş bi yadê. Hal û sal e. Çawa ye, rewşa te çi ye? Baş e, sax be, baş. Kam te nas bikin, navê te? Navê min Siltanê. Siltanê Serçava Yadê. Yadê tu ji ku derê yî? Tu ji kîjan gundî yî? Talî Rşêdiyê bû. Tu bi xwe destpêkê li Rşêdiyê. Destpêkê çav keçik bû. Belê. Yadê jiyana te bi çi rengî bû? Ji min behsa jiyana xwe bik, behsa heyata xwe bik. Xwedê me tu heyat hema derbas nekir. Çima Yadê? Zehmetî hebûn? Erê hebû, çawa tune bû. Welleh wer em çolê bûn, qirşal, pûş. Me dihat malê karê malê giş kir, me desta çek dişiştin. Zarokê me hûr bûn me em nedisekî sibeh heyvarî. Belê. Xwedê em nedisekinî. Tevî zarokê we hûr bûn biçûk bûn jî lê hîn hûn di nav kar de bûn. Ji sibeha heta kar de bûn ma newk anha te xesale tune bûn. Me desta çek dişiştin me. Em kar marê zehmet dikir wan. Belê. Nedisekinîn welleh. Ya dê niha tu çûyî bêriyê tu bi xwe? Erê em çûn bêriyê em çûn vî qiraçê tirbe heya kê derê em çûn bêriyê. Belê. Erê welleh em çûn. Tu kê herî zêde hûn bi hev vir diçûn we çawa rojê xwe derbas dikir? Ez û metka xwe diçûn. Em çûn bêriyê çolê jî heya kî de dûr. Belê. Erê welleh. Hûn bi roja diman ya hûn nifsa rojê vedigeriyan? Na na em çûn vedigeriyan. Ji ber nêzîkî bû. Nêzîk bû pez dot û bû vedigeriyan. Belê. Ya dê piştî hûn vedigeriyan hûn kêfxweş dibûn we karê xwe xelas Erê me karê xwe dikir me şîrê xwe germ dikir me Belê. Dimeyan dime dikir mast. Belê. Erê welleh. Ya dê niha te dew jî nedikila wê dema. Berê wê çaxê wê çaxê me heya ez bû me nedikila me dikir penêr. Me dikir ma çêleka me hebû. Belê. Gizêleyê me ba me cana dikira îja me wê çaxê ev çîk derketin Xesale, xesaleyê ser karebê min pê dikila û dayî êdî kişi me dixwar dikir penêr. Belê. Te rûnê wê çi dikir jê? Rûnê me dihiland û me me dixwar. Ya de çima dayikê me herî zêde bi tiştên wilo girêdayî ne? Mast, şîr, rûnên wan. Erê me re mecbûr pê girêdayî bî. Karê me bû veya. Niha yadê dema we rûn hazir dikir we bi çi çê dikir, we kengî dixwar? Ê me rûn dikir nivîşk hinkî çêdibû bi nivîşkî. Hinkî awa rê pir çêdibû. Îja me dihiland. Çad hiliya paqiz zelal dibû. Erê. Ji min re vera ê berê dixistin kuna çîka ev ya rûnk ji wan re çêdikirin. Ê berê çapezê wan pir bû. Ê wêya paqij bû wêya derî dihat girêdan û tê iş dibû paqij bû. O çaxa ê Ez bêjim we dixist nav xwarinê tiştekî yan. Erê wey ma wê çaxa tew berê keskî ev rûnê emel nedikirî wey. Giş ê ê hur bû. Ez zarok bûm. Wê çaxê me giş derdixist datanî ser nan û tim me rûnê hur derdixist. Belê. Erê wan. Pir kes dibêjin dema we dixwar dema berê di tedî ana henin hîn jî tînin lê yê cihaz herî zêde tînin. Ne wek êgî mere ji destê xwe ji mala xwe Anha ana pezî pir bijî kes nema dikilê gişî dike penêr û difiroşin. Belê rast. Dibê rehettirê ji me re. Belê. Ya dê niha ê te dema te çêdikir te mastê xwe çêdikir û penêrê xwe çêdikir. Çawa ter derdiket? Ê me mere çêleka xwe doşi û tînî şîrê xwe piçikê derman davêjê li hev dixi dimeyî û mere dixi parzûna heyî avjê derre û mere hûr diki û şa iş dibijî mere ja xwê diki felqe diki û dixi dixi bîdona. Niha zarokê te jê razî bûn yan na? Erê welîlo penêrê min xweş bû. Tu dî yanî tu bikî neke dayik hesabê xwe zarokê xwe û zarokê zarokê xwe jî dike. Erê. Niha te jî te hesab dikir ji bona wan dikir çaxê zarokê min ê mezin zewicî bû veqetiya. Mas min şîr dayê me maz dayê daha ji xwe dibir wele. Niha vediqetin jî tu wan xeber. Erê erê vediqetin. Karê wan jî hîna dike hîn jî tu heziriyê ji bona Erê hîn do kes mal tune bû çûbûne beled her du jî çûbûn sûkê serê nesekinîn. Min got la ma ev lawikê xwe min la gişt lawik anîn û bûk û bûk ji mal ve nahim car karê min kiş ê berê yî. Ez car zok berê kar dikim. Ez te'eb mezin bû min jî ez hîn te'eb im wallah. Belê. Ya dê çêtir e wilo. Xwedê qewetê jî bi te de bes mere jî rûnenê çêtir e. Erê wala ez rûnanê. Rûniştin te'b bi xwe tîne. Ana va hûn hatin ez hewşa bexçe hatim çû hewş av da. Erê wala. Çi di bexçe te de heye laj min behsa. Xwedê hinek pîvaz bûn hinek pel bûn. Ha, îsal hîna me tiştek nexistê. Tê kengî haziriyê wê bike? Ê çilo? Tê ji xwe re tiştekî çêkir nav baxçê xwe de. Wele. Em naçînin av tune. Ana min hinek av her du luh tenê av da, av di bîrê nema. Belê. Erê wele av tune. Bîra we jî ji malê bi xwe ye, ê çima av tune? Ji malê. Da tune ava talkê gelekî kêm bûye. Berê ava pir bû, berê ava devê bîrar derdiket. Belê. Wallah. Ya di dema berê de av hebû. Pir bû. Bîr tune bûn. Belê ma bîr ve. Bîrê herî mezin her çend gunda bi bîrek bûn ne wilo? Erê berê, tew berê. Bi tew berê hîn ez zarok bûm, çayîn şêdiyê bûm. Me çûm neqla ji bîra dikişand. Xwe dikişand. Te bi xwe jî dikişand wê demê ya dê. Xwedê hîna nema ne gelekî. Belê. Û bi çi dikişand herî zêde ew ava? Ma dewl û şirît bû me da ji bîrê û bi hêlê bi hêlê derdixist. Ku de te ava xwe tanî hela bê? A şêdiyê tehl bû a bîriya. Îja bi de qadûsa me li kera dikir. Û em kerê xwe siyar dibûn. Îja li vir gundê me li vir bû dûrok me şifqeta wan tirba wan em çûn avê. Ava şêrîn me neqla tanî ji bo çayê. Erê wan. Niha ava tanî tenê ji bona vexwarinê û çaya we. Eh ji bo vexwarinê û çaya me. Bîrek tenê di gund de bû avayê ji tehl bû. Belê. Ya dê niha te behsa ev tiştên xwarin herî zêde ev kir. Dema berê we herî zêde çi xwarin çêdikir? Ma xwarin çi bû xwarina berê ji ana ana bi çîktir bû. Giş rûnî hur tê de bû bi qewt bû û ne weke ana bû ana giş pûç. Mirîşkê me kê mekînê ne bi dermana xwedî dikin. Wele. Berê mişkê malê bûn û pez bû kulek şer jê dikirin. Belê. Ne wek Meyir bû. Meyir bû. Erê. Herî zêde havînê çê dikirin ji bo cemidî be. He. Xwedê berê meyir bû û berade ji tune bû û ji ana cemlîtir bû. Xwedê. Belê. Ya dê niha te behs kir dema berê xisalet tune bû ser destê xwe wan tişt tedî kehrebe jî tune bû. Erê kehrebe jî xwe dikir. Ê me bi ezabê dikir we. Desta bi teşta de ava xwe da ser sîtilê germ dikir. Belê. Ser êgir. Belê. Me ava xwe germ dikir û me teşta xwe da tanî û çekê xwe bi sabûnê û dişt. Belê. Desta îja ha me ez xelas dikir, firavîna zarokê xwe çê dikir. Belê. Ya dê herî zêde em bijin ev kar û xebatê gi te dikir te ji kê digirt? Yanî dayika te çê dikir meselen ê malê Berê dayika me re vî karî dike û me re ji zarokê me re çê dibin, me re jî dielm vî karî wan, vî karî dike. Xwarinê ji wan re çêke, çekê wan bişo, karê wan bike. He de kutilkê te xweşik derdikevin? Hê dayik hene ana dayikan de nizan kutilka çê. Ja. Wela ana rojê çend cara me çêkir. Belê. Xweşik çê dibû. Me. Ya de wekî din di nav em bêjin rûniştinê we de meselen we behsa çi dikir herî zêde? Dema berê. Behs mehsa zarokê xwe me tima me çi bikir? Giş bi hev re kar dikir ne wilo ne yek yek kar. Erê ça karê me pir ba pir me alî hevdû dikir. Belê. Erê me alî hevdû dikir û mêvankî me re bihata yanê me pir ba me di ser sîtilê heywan şer jê dikirin. Me çêkira alî hevdû dikir me sefê xwe da tanî me dixwar berê xweş bû wey welleh berê xweş bû. Xweş te digot zehmet e û ev Erê zehmet e. Erê zehmet bû kar me re yanî hingî etul stiyê me re de bû me re dikir me re me re ne xweş bû. Xweş bû. Ya dê te karê ser desta jî nekiriye di dema wê çaxê de. Na. Rok yanî çe na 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 ji xwe viya min na wele min zanî. Me muhît bûn em valan de bû van ji van kara ji xwe re bikin. Belê. Wele. Sibaha derdiketin hetanî kengê muhît bûn. Kî derê yanî wek karê te karê malê. Em ê be tew bû wexta pûş em ê biçena pûş. Ev xaniya me lê kir kiş min seriya pûş anî. Xwedê ser bi şeve qêrê welleh. Min dora xanî tije piştî kirin. Me li pişta xwe dikir û me giş anî. Niha herî zêde we ji hev re nedigot meselen ka em bi hev re herin bînin. Erê her kes xwe tanî bi hev re diçûn bi hev re diçûn. Alî hev du her kes malê xwe tanîn. Me berê heya ji bo kayê ji bi seriya tanîn. Me li pişta xwe dikir welleh. Niha ez dibêjim gerek disê te jî tiliyê te jî di nav seyankirin û lêkirina vî xanî de bine. Erê wa giş me kerpîç li vir birîn û me bi textik îcar ana wê çaxê rik jî tune bû. Rik ava min re dixê yê tu dî. Ev textik çê dikirin yek ji vir re tiştê yek li vir re tiştê. Ji me di var dar qalib. Ew keskê alî ew jî li ber bû. Dibirî me birî 4000 kerpî ji vî xanî re birî. Ji hosta ji me re lê kir. Niha ya dê dema we çê dikir hûn li hev rûdiniştin bavê te mesen bavê me wan evê xwe nedigotin ka ji me re qedehekê çayê jî Belê wilo. Çay ber çê dibû. Belê wele. Me çayê çê dikir bîsê. Wexela tiştê xwe berê wan nedikir. Me yê firavîn bixwara me xwe rehet kir me yê çayê vexwara. Bîskê xwe rehet bikir ji me re bacar kir bîçê xwe biriyayê. Belê. Ya dê bi me'na tu ji gundekî hat gundekî wekî adat û teqalîd yan jî heyata her du gunda wek hev bûn. Dibê nebê çaya me re keçik bi û çaya me zewc ne wek hev wê. Belê. Me zarokatî me re kar dikir. Erê wê. Ew çûn û em ha ca berdêlî bû jî. Belê hûn berdêlî jî hat. Berdêlî ne. Keçika me dikam. Niha li gorî nere te ma berdêlî tişkî baş e. Ê wele ê me ji me re baş bû. Di dema berê de herî zêde te dî giş keçê xwe û bûkê xwe berdêlî tanî. E berdêlî tanî. Digotin baş bû yanî. Erê. Ê meselen çima berdêlî çêbû? Ê berdêlî qe yekê me berê qelenc ku hebû. Erê qelenc. E berê qelenc tune bû çaya xwe wan hebû ê berdêlî dan berdêlî dan hev. Belê. Erê ana ana kes nema keçik bên berdêlî nema dikin. Belê. E û hev. Barim te jî keçikê xwe berdêlî nedayî. Na. Du keçik. Em lawik bûn du keçikê min bi qelenc dane. Ê tu dibîne no tişkî baş wilo yan na? Ê baş werê e. Ji anha berê ê berdê li bûa yekî zilame jina xwe hez nekira û şer bikira be wê ew berdaya îja mala bavê digot me her em ê ji xwe em ê herin qîza xwe jî bînin. Belê rast e. Ê wilo zehmetî çêdibû tiştekî nexweş çêdibû di nav dimalbatê de. Ancak kêm kêm bû yanî ne pir bû hevdû berdiniya. Kêm hebû e. Belê. Ya dê niha ez tişkî din jî bêjim. Di nav vî gundî hanê de meselen dema berê ha. Belkî gundê mala bavê te jî. Şevbihêrik wan rûniştinê wan çêdibûn. Erê hebû. Te dî her gundek û lodek wê heye. Na wele wê çaxê odel cewe tune bûn. Her yekî ki dilê kê bixwest her malekê ji xwe re talîlê diçûn malekê. Ê ez negiham oda ha. Ode min ceme tune bû. Yekî dilê kîjanê malê bixwesta wê biça talîla xwe bikiraya tev di rûniştana. Belê. Erê. Niha dema berê dayikên te yan jî em bêjin xaltîkek te bi pîrka te bû ev hûn li pê wan rûdiniştin behsa çîroka heyata xwe berê ji wer nedikirin? Na. As ez bêm qey hûn di nav kar de bûn herî zêde. Nav kar de bûn na wele e na. Belê. Ê te tiştê wilo tu bi zarokê zarokê xwe re parve nak tu nabêje. Na. Li wan vala na ji wan bêjim. Ya dê engî wer nav kar de yê vala hî cemê tune ye. Erê wala. Ya dê dema tu çû karê wilo giran mesela dervî gund te zarokê xwe li cem kê dihişt? Xwe dê li malê diman û digiriyan. Tev giriyê xwe radiketin. Malê digiriyan wala. Wan ji ezabek derbas kir ha min wan tev de. Dayikê me û dema berê giş lo bûn ya. Xew li diştine çûm hed hatim min digiriyan. Radibûn digiriyan. Kes tune bû mesela wan li cem wan. Mal ve nedixewiya çû ya şixul derkê. Kesek tune bû. Carkê Mehmet Kamî em bigotaya vazê herim li wan hela li wan miqate bi guh li wan bikira. Kes tune bû. Belê. Lê heyata te xweş hate derbas kirin. Erê zehmetî hebû bes xweşbûyîna wê hebû ne wilo. Wela em çûn. Yanî kêfa te jêr de hat. Erê kêfa mala me yî me zarokê mecbûr me rê bike. Bere kêfa me em çûn mesleha em çûn pembiya me çû çika kir me rikaş kir. Belê. Erê wan. Wan niha jî tijî pembiya wan ew bi xwe êwe bûn ya hûn diçûn? Na me ê xel erdê xelkê bû. Me çi xwe felahtî digirt e. Me felahtî digirt me çûn me çika dikim zarokê xwe xward bir çolê. Xwedê ser bi min yek bir çolê. Min danî ha çûm çikakê ez hatim tevî ji herî wî. Mezlûm çû bû pişta xwe kir û ez çûm. Ez çûm aha xwe bi çalê erdê şiqandî levî tije herî bûbû. Axir av cem hebû. Bi avê paqiş levî paqiş kirî. Ala çûye Almanya. Hîn xort e. Sax be. Ya de ji min re behsa ev kirasê xwe xweşik bike. Ev kirasê te yê. Ya ba em ne mal xwe berê me li xwe dikirin. Belê. Berê çem çûn derkê li ber malê me li xwe dikirin. Îsal çend sal em ne mal. Îsal çend sal tu ev kirasê adî yê. Adî e. Belê. Erê wan. Ya dê niha çima dayikê me bi van kirasa û bi van hirbiyê xwe tên naskirin? Yani ew jî çandek berê bû we xwe pêv digirt ya çawa? Berê vana kes gişa li xwe dikir. Belê. Hema em hebkê cire. Gişa li ber malê jî li xwe dikirin. Ha ana ême bûne munasebata li xwe dikin. Ana keçik em keçik bûn hema hebkê em yanî dibûn me çî dibûn û me li ber malê me paş lê xwe dikir. Berê paş jî hebû. Wayîn paçê em didane. Belê. Hîna tu xwe nake ana. Na wala tu xwe nake. Sebra min wan e. Ya dê li bikê xwe jî da guhertin. Ana ez herim derekê beled kêm kêm. Ca dixeyî de dibê keçe çekê xwe bû çiwa dena lo wala. Bana ya bol xwe koy dilî kêf xweş bik. Ana wî go. Go na min fistan çû fistanê xwe li xwe kir jî. Saeta wî xweş be wal li xwe kir û li te tê. Erê berê min xwe kirî. Li min dike. Gelekî spas ya dê saeta te xweş be. Tiştek ji bîr nekirî tu ji me re qal bike. Na wallah tiştek ew. Saet xweş be ya dê gelekî spas. Ahla û sale. Ser çava ahla û sale. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de jî li me temaşe dike, me xeleka xwe ya vê heftiya hanê jî bi dawî kiriye. Ji bona we dibêjin bi xatirê we.